Niha ev saziyên ku heyî li cem me wek sîstema rêveberiya xweser, sîstema me deste bû. Niha li vê derê dibê sîstema muhafiztî. Muhafaza Hesekê li vê derê çêdibê. Ê li muhafaza Hesekê li vê derê niha deste, wizaret nînin. Wizaret girêdayî ê Şamê ne. Niha ev desteyê me dibine wek mudîriyata. Mudîriyatê girêdayî parêzergê parêzerê Hesekê muhafiz. Li vê derê niha wek rêveberiya xweser em di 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 komxebateke bi vî rengî de ne. Navên karmendê xwe, sîstema wan, kesên pispor, kesê ji vî karî fêm dikin, kesên ku di nava rêveberiya xweser de berê ev kar kirina, ev ev beşê ku bi nav nadîne di nava rejîmê de, li wê derê jî sîstemek tê diyarkirin, reşnivîsek xweş tê diyarkirin û bi bi parêzgerê Hesekê ve jî bi wî re jî tê nîqaşkirin, tê amadekirin û di demeke kurt de wê ev meselê î de desteyê me bi karên wek karê mudîriyatê wê bi dest komxebatê xwe bike.